Bismillahirrahmanirrahim. Bînerê têja xoştivî. Sala 86ê koçî Abdulmelik bin Merwan emrê Xwedê kir û kurê Welîd bû xelîfe cihê wî. Abdulmelikî zarbet mezin danane Xezera ew Tirkiyê pîs evêt ku gelek Misilman êşandîn. Wextê Welîd bûye xelîfe, Welîdî tefkîr kir gotî Arîşe hemî ne Xezer in û ne mintiqa Qafqaz e. Heta çareseriyê li dewleta Romê ya Bîzantî nekin, çimkî ew harîkara wî ye. Îlacekê li wê nekin, çareseriyekê nekin, dê halê me her ev e bit. Ja wî hema xwe pitir da wî rexî û ewî birayê xwe Mesleme kira qaîd bo wê deverê ku şerê Romê biket. Bes ewa şerek hebû yê eke bijin yê salane du cara pavînê û zivistanê digotê sewafî û şewatî ku menteqê Thixor, menteqê hudûdî tuxîb nabeyna dewleta Îslamî ya Emewî û dewleta Roma Bîzantî. Ev tuxîbe dikevne kîrê? Dikevne vê gavê menteqa tu şê bêjî Edene, Mûşê, ev menteqe ev ê birê hudîd bûn. Ev çiya Toros, rexêdî Toros destê Romê de bû, ev rexet destê Bisilmana de bû. Bija Bisilmana da te destpêka havînê de hemleka mezin bene nav erdê Romê de û da kirêt westînin heta nêzîkî Stenbolê de çin. Mudîqil Bisfor. Û ew jî dan deja hemla kene ser ew tuxîbet Bisilmana, ew qel'et Bisilmana çêkirîn, ew bajarê hudîdî. Ev çi kir? Ev hemlatê Welîdî welê kir ku sala 89 hicrî piştî sê sala bete xelîfe hêrişeka mezin careka dî Xezera îna. Ser cihêt Bisilmana ew qel'et Bisilmana hindek muqatiltê ve ew hamîd Bisilmana û hatin. Ev dever hemî standin. Ew dever gelek car di standin ev hamîd biçik lê bû Bisilmana yani em ê Bisilmanek xir bû vî reqî bû. Û Bisilman Ew necaheta li rexê Mexribê dîtî li Rojavayê ku bisilman hinde bajêra çêken û hinde sentera çêken ku li wêrê dua derkevin îslametiyê belav ken li vêrê gelek necahet neîna. Ştî wî wî rexî wextê ku bisilman hinde fuqa firê kirîn alimê bisilmanet mezin taybet wextê Umer bin Ebdilezîzî firê kirine Mexribê û ew welê kirin ku bi nêtekê mezinê bisilmanet xwe çêkin nav berbera berber xwe bisilman bûn vica wa bi xwe cîhad kir. Bisilmanan jî vê tevkîrê bikin vica Erdebîl meqerre wa bû. Erdebîl jî yanî rast e nêzîkî û tuxîbê we bes vê gavê hindek bajêrê dî hebane. Bes arîşe hemî wexta ermen bûn. Ermen hemî wexta da hevpeymanê daşkênin daçine li gel xezera. Ê ser da gurcî bûn, serîr bûn, lam bûn. Ev miletê tu wêrê gele milet bûn, ne miletek bû, çar pênc miletek bûn. Yê geleka bi zehmet tu hemiya bikê êk. Bes ew dibûne êk dijî bisilmana. Romê gelek kartêkirin sert kir. Taybet wextê Liyo Liyoyê Siyê an Liyo Eysurî ku sala 15 xizmatî kir. Rabû kiça Xaqanê Xezera, Xaqan yanî mazinê wa ye. Xaqan yanî mîrê mîrê wa ye, mîr. Îşxira mastir ku Xaqan e an sultan e. Ev e navê Tetera ew diya bû. Navê Tirka bû yê Xezera. Kiça xwe da Qestantînê pêncê ku dimekî ew jî dibite împerator kurê Liyoyê Eysurî an Liyoyê Siyê ev xwe jî di esil de Ermen e. Împeratorê Bîzantî. Ev ê jî gelek kar tê kirin ser kir û bi xizmetêka nav da mukim navê newe da çêbû û hevalet êk bûn. Romê gelek de'ma we dikir. Gotê zextî ser me kêm ke. Romê digote xezera hêrişe bikene rexê kêleka bisilmana da quweta xwe seheb ken yanî da quweta xwe ji kîrê seheb ken ji rexê Sawafiya seheb ken an neyên Qestantiniyê paytextî bistînin. Li wêrê Welîdî gote Meslemeyt hewarê were. Mesleme hat û talaba harîkarî kir. Ev erdê bi standîn Xezer. Yani tesewir ke neqlekê Xezer wisa hatin Erdebîl stand, Exlas stand nêzîkî Mîsilê bûn. Yani wext nêzîkî Mîsilê bûn ha çimkî Mîsil ya nêzîk e. Wate tu bê Kurdistanê hema dê Mîsilê. Tu xî bi Kurdistanê Mîsil. Îna mecbûr bû Welîdî Mesleme firê kir biraya xwe, bira wî qaydeke mezin bi ser ew û Mesleme hat dest caga dest pê kir ev ev ceyşê li gel û gotê kire hewar gotê cîhadê bikin ev evê şikestîn hinde mewqe tirêka xwe de hêla bû neşan bistîn hinde bajêr xezara ew jî hamê çûne li gel caga teqedum kir û menteqet westandin û careka dî çû Babil Ebwab ew berî cihê wan e ew stand û çû heta gehiştiye Qel'et Pelencer, ev xwe paytextê we Pelencer bû. Ewa paytextekî dî hebû digotê Semender, bajarekî dî hebû digotê Etel. Wel wa kir, xaqan û kurit xwe bine mala xwe hemî revîn çûne mentaqa Etel. Etel çûn nav Rosî de. Yanî nêzîkî rîbarê Folga daxilê erdê Rosî bû. Hind mesleme çû. Arîşekî mesleme hebû. Meslemey bi xwe firset istiqlal nedikir yanî. Ku wextê şiyawa çetê ku wa alî biket yanî ji bin bet yanî keçaka dihê rêşe nekin. Da ser keve da zivir teve. Da te meqere xwe li Erdebîlê an da şerî meşqê. Evê kartê kirin ser kir dimaykê. Dimaykê sala piştî wê qaydek firekê şîna xwe digote Seîd el Herşî. Seîd el Herşî evî şerê Tirka kiribû li devereka dî, li minteqa Xurasan. Minteqa Xurasan û welatê nabeyna her du rîbar e, nabeyna rîbarê Sîhûn û Cîhûn ku destpêka Asya Navîn e. Ku vê gavê ew Cumhuriyet ew dî digirt evê Asya Navîn ku Ozbekistan e û Tacîkistan e û Qirgîzistan e. Ew Seîd el Herşî neqil kir şwêrê dewleta Emewî gotê were bewalî li minteqa Te xîbrayê hay şerê Tirka de. Şerê Tirka gelekî bi zehmet bû bi Misilmana. Tirk rastî şerez bûn bo şerî. Îna îna wê re careka dî. Seîd li Herşî rabû careka dî hêreşeka dî bere ser ew bajêrê wa hemî ew dî kirin. Pelixandin û standin û sotin ku careka dî dayên. Bes mişkîle va xezera dixema çi nebûn. Da dixêveta dixwe ve veşirin û sarmayê careka dî da xwe lêk dene ve da revin çine nav Rûsî. Wextê Misliman zivrînê ve dihatine meqerê xwe li Erdebîlê. Ku tu şibî meqerê mezin Erdebilê Ezerbaycanê yê serekî ew bû. Vê gavê cihê meqerê vê gavê jî ew bajarekê nav û deng e. Dikevte navbeyna Tebrîzê û dikevte navbeyna Ormiyayê. Meqerê Sultanê ew diyê li wê heyîn. Qebrê Sultanê Safewiya ev Şîe yê li wê heyîn. Wextê Seîd Herşî ev ev serkeftina mezin kirî, Seîd Herşî wekîlê Meslemey bû. Ewî negote Meslemey ev serkeftin ne, hema ço peywendî bi kê kir? Bi xelîfeyê Hîşamî kir. Birayê Meslemey, xelîfê Îslamê ev li Dîmeşqê. Hîşamê kurê Ebdulmelekî ew ê hukm kirî sala 20 sala hukm kir ku dibêjin tu şê bêjî xelîfê Emewî yê siyê yê bi nav û deng. Piştî Muawiye piştî Ebdulmelekî. Yanî Muawiyeyê dewlet dana Ebdulmelekî muhafaza ser kir. Dimayka dewletê da xirab bit evî we zîka nehêla zîka xirab bit yanî ew 20 sale tu hikim kirî heke ew neba da dewleta Emewî zîka ji bin çit. Îna Meslemeyê rabû wextê Seîd dîtî rabû Seîd girt û îhana wî kir. Gotê tu çawa peywendiyê bi xelîfeyê dikey? Ez walî mezin im tu wekîlî min î tu dê peywendiyê bi min bikey. Ev tecawiz e. Kî li wêrê bû? Pismamekî wî li wêrê bû. Merwan bin Mihemed li wêrê bû. Rabû bi dizikî ve çûn xelîfe Hîşamî. Gotê birayê te gotê tehdiyeke mezin li Seîd Herşî kir. Seîd Herşî serkirdekê mezin e Misilman e, mucahidekê mezin e, şolekê mezin kir bo Misilmana. Îhana wî kir. E. Îna gazî kirê gotê tu careka dîhana eş te qebîl nakim. Îtîzarê bo bike. Ev serkirdekê mezin e, mucahidekê mezin e. Îna meslemey îtîdar bo Seîd el Herşî kir. Ku ev încaza kirî. Careka dî kî hat Silêman bin Ebdulmelek bo xelîfe. Wextê Silêman bo bin Ebdulmelek ewî careka dî hema xwe bire çi her hema xwe bire kê ku ew Konstantînê bistîne. Te hedîseka heye pêxemberî ku tê navê evê Konstantînê bistîne navî navê pêxemberekî ye. Tabii navî Muhammed Fatih Sultan Sala 1453 Zaynî Silêman jî xelî tesewir kir. Vêca her mesleme diçû. Vêca wextê Bisilman şerekê mezin mijîl bûn ew da zarbet xwe danine Bisilmanan. Tabii ev ker û fera kete nabeyna vane. Gelek serkirdê Bisilmanan li vê menteqê şehîd bûn. Bisilmanan gelek şehîd dan du erda. Li menteqa vêrê jî da Qewqazê da û li menteqa Berbera jî da Li Tûnisê û Cezayirê û Mexribê ku digotê Bakurê Efrîqya an digotê Şîmal Efrîqya. Li vê rê çi hat piştî tebîî Ömer bin Ebdulezîz bûye xelîfe ewî muhawela ewdiyê dikir yanî ya sulhê dikir û leşkerê Bisilmana seheb dikir û pitir ewî diviya hend erda neslînin belkî wa erda Bisilmana fireken fuqa fireket îslametiyê lê belav ket yanî Ku îslametî bi qiyemêt xwe û exlaqê xwe belav bin, çingî dewlet geleka berfire bûyî, geleka mazin bûyî, yanî erdê wê gelekî berfire bûyî, neşêt kontrol ket. Ev e siyaseta Umer bin Ebdulezîz bû, bes cêdaxê ye gelek nema, sê sala bi tinê ma. Ji not û nehê ma heta sala 101ê. Yezîd piştî hatî pismamê wî kurê Ebdulmelîkê, ew careka dî siyaseta herbê ew kire ve ku va mintaqa bistîn te ve. Ew jî gelek hikim nekir çar pênc saleka îna Hîşam. Hîşam gelekî zîrek bû û ev îcraatê wî kirîn ku birayê xwe fire kirî û pismamê xwe fire kir kire walî. Twêrê de gelek nacih bû. Merwan bin Mihemed kire walî li wêrê û kire qaîd. Ji Merwan careka dî hemla xwe bire ser ev deverê xezara hemî standin û heta heta etil çû. Yani çi erd nehêlan ji hemî erda borî. Wextê zivrê jî cihê xezara pelixandin û kontrol kir, hate rexê dî vêca. Eva eva rexê rojhelata ew dî ye ya Qewqazê ye. Hate rexê rojava. Rojava kî bûn? Ew hindek bûn, ew harîkariya xezara dikir. Harîkariya we dikir. Hatin ca qel'et we standin. Gele şer gel we kir û caga dî we tenazul bi misilmana kir. Gote baw me çi şewe nevêt. Em ê hin peymanê gel hewe dikin, hîn peymanê jî dikênin. Hewe hînê çin tawanê an harîkariya xezara dikin. Hîn miletekê dî ne, xezer miletekê dî ye. Ev miletê Qewqazî bi xwe ne. Xezer Türk in. Ev miletê Qewqazî ne. Û nav re hat, nav serê hate, nav lana hate serîr. Ew mintaqa serî ku tu vê gavê bêjî erdê Gurciya Georgia ye. Ya ew mintaqa hin bi zehmet û asê ne. Her du rex çiya ne, her du rex jî behr in. Ev et rexê bû tu şê bêjî li gel behra Xezer çû ya Qezwîn çû heta serî çû. Û hat ew erd careka dît bin Rûsî de hat zivrî hate mintaqa hate mintaqa Lana. Û Lana hate xarê heta hatiye mintaqa Serîr û hatiye mintaqa Gurciya û hatiye mintaqa Abxaza ew mintaqa careka dî hemî standine ve û peyman gel girê dan û gotê vê hîn harîkariya wan nekin zivrîne ve. Arîşe bû da zarka jî zivete meqerre xwe li Erdebîlê careka dî da çiken da xezer kom bine ve ê paxin yanî kunzî îştî kunzîvîlkê bû da kom bin Türk ji rexedît hatin yanî ser behra wê da û ew tu hesab ke tu ji behra Qezwîn heta tu Çesînê bijnevî mile minteqê minteqa Oral tayî eve çiyayê Oral e çiyayê Oral tête ser behra Qezwîn çiyayê Oral û têt heta mihîtê Muncemidê evê bakurê şimalî ji wêrê wê ve ew hemî cihê Turka ye cihê miletê Turkan e bêjinê Oral tay nabeyna Oray Oralî û nabeyna Sehra Sînê digot bêjine tay Oral tay Çavê gavên bijîn ev miletekî arî ye an miletekî Hindo Ewropî ye an Îslamî ye ev jî Oral tay bûn. Bija kunzîvîka mirova şoret hat ew jî wetenî bûn ser diyana Şamanî bû xeser xilas nedibûn. Da çenda jê kujin da hindekî dî mewceka dî ête li gel wan e coxtê kom û careka dî da xwe hazir kene ve û dan hêrişa ne ser wecihê bisilmana mewqeê bisilmana ew mewqe jî bisilmana Hamîd danan verî mesela Hamiyeka lê heyî qel'eka çêkirî çiyayekî re erdekî asê re 400 500 zelam in ku ji wêrê ku îslametiyê wêrê belav kin hinde da êt nav xwe de heyîn ku îslametiyê nav xwe dewroberê xwe belav kin ku alam bisilman bit sekine teserrufatê bisilman belkî ew milet bisilman bin çinkekî ew bisilman bûn ji ev xwedê îslametî girin nahelin kes bête ser cihê wan e bes çi dikir mecal nedda bisilmana xezara mecal nedda bisilmana dayên caka dî we devera dagî kene ve heta Erdebîl dayên careka dî da Merwan Merwan gelekî zîrek bû Merwanî Sala 115 koçî, 117 koçî heta şerekê mezin gel we kir ku bêştê şerê Me'reket Tîn sala 110 ew bi pişt li we şikand şerekê mezin wan kir exleb jê kuştin. Ev ê terefê jî kete ribarê Aras da. Ribarê Aras pitir ew xendiqîn. Ribarê Aras hindê boş bû, hin tê de xendiqîn pitir ew bûn ew ê ku bi simana jê kuştîn. Careka dî sala 115 jî şerê Beylaqan ribarê Beylaqan ku ez bêjim her ribarê kera tête ser ribarê Aras ku ew bi bêjin Nehr el-Ekrat careka dî wê jî bi simana kariseka mazim serê wa îna û şiyan geleka jî bikujin yê revî revî ev ê revî jî tu wê ribarê de hemî xendiqîn careka dî jî ew jî pitir hatine xendiqîn ew ê ku bi simana kuştîn bes çi ew dî bo ne yanî çend tenazul nedikirin careka yaşkên revine ve careka dî ceda bi siman çiken ew ixsîrêt şiwaz ixsîrêt bi simana da jestîne ve û ew tiştê wa biriye bi siman da cavê zivirîne ve bû bajêrê bi simana û bajêrê Berze'ê Beylaqan e Derbend e Erdebîl e Tebrîz e Efrexêt Ermen e. Bes Fatima Edûmayê piştî dewleta Emewî piştî saqibê sala 132 û dewleta Ebasî hatin îna zuruf hatine guhartin eve bo xelekê bêt em dê behsî va rû de nakin.